Merhaba ji we re em kê hero kebab bi sîniyê çêkin ya goştî di firnê de pir xweş e. Bergiya rib boxbextenîz me pok ştûr kirî di pîvaz û di becan sor û bîberê tûj û ê şêrîn vo û vê derê sê rib kîlo goşt yanê ribî gêndikê teqrîben dan bê em ê wê xudrê me yê kirî gibûşkin ser wê goştî. Ûna ku kevçîk çayê xwe ye em ê têkinê û nîv kevçi qerebîber û kevçîk bîber, bîberê sûrê hişkkirî û nîv kevçi jî bihar. Ûna ku em ê giya bi hev di re tevdin xwardinek pir pir qûle ye yanê û xweş e. Û her em kil ser gazê çêkinên di meşê firne bê jî. Noko em ê ana piştî me rind bavdir tev do, goşt xwe direvo em ê noko ana doxri bikin di leganê do. Û li paşê çikê em ê destê xwe şil bikin û dîsa ana dûz bikin. Û noko em ê bi kêrê ana qut kin wekî hûn dibînin û em konin dûz jî bêlin em qut nekin. Û wê behcon sor me hana kokil hûr kirine tenik em ê dînin. Û bîberê şêrîn jî û ê tûj jî her kes çi hez dike mimkin e yanê pîvazê jî dîsa me re teloş hana tenik hûr kê û dînê ser. Û li paşê em ê xweyê pê werkin. Yanê manê behcano û îsûte ye. Em ê ser dê bigirin dînin ser xwezê. Bila oryanê orte be ne bêrdeyê weş û ne mekin. Wina ku hazir bî bînê xwe pir xweş e şîpik pir xweş e. Ana min a ku çîçikina nanî min kirême tûm lê hişt. Ana pir xweş dibe bi hev diro kirême tûm tişta xweş dike. Em ê qut'akê ji wê goştî dînin ser. Û yanê be'con jî û îsît jî. Û me nane jî kirinê nanê hişîn. Ano ka em ê dirêmê xwe bi zap tînin û tehm bikin. Pir xweş derket û înşallah rêyê dua cikê xweş bin. Bay bay ji we re.